گشتیاتیە پارلەمانتوێ ترکیە وەرە پەسەندکردن. بله هفکارا من نالندری لسر کاروادان نشاندن هزین ترکیه بو آذربایجان جهان قرار گلمم. تماشاوان هجا هر عمل سر همان مجاری راوستن شاندن هزین ترکیه بو آذربایجانی او کاروادانیم بیکی. چاودری سیاسی عبدالله گران میوانی منه سلاف بو تککی عبدالله کک عبدالله نها Türkiye dibêje ez dê serbazan dê bikme Azerbaycanî tezkere jî amade kiriye herçend berê jî serbaz hebûn li gor hin şirovekaran pêwistiya vê tezkerê jî nedikir lê bi vê tezkerê li gora baweriya te çi tê plankirin çi bernameya desthilatê heye ku tiştekî got destê wê de hebû ji xwe destê wê de bû niha wekî tezkere rê dike parlamentoyê ji bo çikek Abdullah. بێگومان کاک جەماڵ ێوارباش هەر وەکی تێزانین پرسا قەرەباغی پرسەکە بڕاستیژی دنابەرە ئەرمەنی و ئازاریاندا ji sala 1990 virve çend cara bû sedemê şer û cara paşîn jî em zanin ku mehekê berê her wiha her çixas em bêjin Azerbaycan dibêje ku Ermenistanê êrişî kir jî bi awayê ku kifşt be xuyatke ihtimalek mezin Azerbaycan amede bû hazir bû Azerbaycan bingeha vê êrişê jî hazir kiribû xwest ku aha ku wekî dagirkirî em bêjin di destê Ermenistanê da dihezbîne xwest ku wê azad bike û biya min bi hemleyeke dîplomatîk ya gelek em bêjin baş û xurt bi piştkiriya Rûsya û her wiha Tirkiye jî ya ku xwest jî bi dest xist Tirkiye li gor peymana ku dinabera bawayê ku tê gotin li gor peymana ku dinabera Azerbaycan û Ermenistanê da çêbiye ew ê li Herêma Qarabaxê hêzeke leşkeriya aştî yani aştî Parêz were bicîkirin ji ber vê yekê awayê ku di destpêkê da kiş bû hat gotin ew ê tenê hêzên Rûsyayê li wê derê bicî bibûne lê niha Tirkiye dibêje bi awayê ku melhev kiriye ew ê hêzên Tirkiye jî li vê herêmê ji bo parastina aştiyê li wê derê bên bicîkirin loma îro ev tezkere çû meclîsa Tirkiye. Yani babetekî balkêşe ku şirovekarên siyasî cîhanê de dibêjin ku ev şerê gobûyî di navbêna Ermenistanê û Azerbaycanê de Tirkiye jî bû aliyekî vî şerî lê mezintirîn sûd ji vî şerî Rûsya wergirtiye Rûsya karî xwe di herêmê de bi cih bike heta dikarê ev babet wisa bike ku Tirkiye di warekî dîplomatîk de bi alîkariya diaspora Ermenî jî lê derve Tirkiye bixe kemîneke dîplomatîk de ti çawa dinirxîne. Kekê Cemal carekê birastî evê operasyona ha bawayek giştî gavak em lê nêrin biya min Rûsya Ermenistanê ceza kir. Gelo çima ceza kir her wekî ku tê zanîn Paşinyan serokatiya Paşinyan ji serê di sê salan vaye ku dixwaze Ermenistanê nêzîkî Ewropa û Amerîka bike û her wiha li welatê xwe sîstemeke demokratîk bide rûniştandin ew sîstem jî sîstema ku dixwast bide avakirin jî sîstemeke Ewropî bû. Lê em zanin ku Rûsya bi ti awayî destûr nade vê yeka çinkî Rûsya Ermenistanê Azerbaycanê wek em bêjin baxçê piştmala xwe dibîne ji destpêkê va jî evî karê bi vî awayî bû. Loma desthilatiya Rûsyayê xwest ku bi vî awayî çawa ku çend sal berê çawa ku çend sal berê em bêjin Gurcistanê jî hemleyek wisa kiribû ku ji bin bandora Rûsyayê derkeve û her wiha ew jî nêzîkî Ewropa û Amerîkayê bibe çawa ku wê çaxê Rûsyayê ew ceza kirin biya min vê carê jî îro Rûsya Ermenistanê ceza dike ew kawan ceza dike û dixwaze bi Ermenistanê bide zanîn û kifşkirîn ku Ermenistan baxçê pişt mala wê ye ew heta ku destûr nede Ermenistan nikare ti tiştekî çêke biya min evî biryara Ermenistanê ya ku bê Rûsyayê ew ê bikarve bi Ewropa ra bi Amerîka ra têkiliyên xurteyne biryarek bi awayê siyasî ne biryareke em bêjin xwedan firaset e çinkî yani divê siyasetmedarên Ermenistanê bizanbûna kava ku tiştekî wisa bikirine ew ê Rûsya wan ceza bike. Kekê Abdullah babetekî yani balkêşe ku
دی چاوا دنرخین یعنی روسیا لدورکی لسر ساحەیەکی کوب تەمامی سەرکەفتیە ڕێ بدێ گو تورکیەژی دوێ ساحێدە هەسپێ خۆ ببەزینە لێ دەرێ پلانی خۆ بەرژەبەندیین خۆ بسەپینە روسیا باوەردکە دەوێ ڕێ بدێ تورکیە گاوا کو مرۆڤ vê rewşa Sûriye jî didê berçava ku çawa Tirkiyekşan de derdora Idlibê niha jî Tirkiye mecbûr dike ku ji derdora Idlibê derbikeve. Ti çawa dinirxîneke kadû? Kek Cemal bi taybetî sê çar salên dawî têkiliyên Rusya û Tirkiye gelek başin. Eger em li van têkiliyê ha vê danûstandina ha binêrin em bêjin ji van her du welata kî bêtir bi serketiye kî em bêjin kara kîjan aliyî pir e ez warat karim sedî sed bêjim kî ku Tirkiye divê siyaseta xwe ya bi têkiliya Rusyayê da gelek tiş bi destxistine. Çünkü carekê ew mesela em dizanin kî ku mesela Efrînê heta ku Rusyayê destûr neda vîkariya pêk nedat. Divê yekê de em bêjin Tirkiye bi serketiye. û mesela Azerbaycanê jî mesela Azerbaycanê bi ser ku piçekê têkil heve jî niha Rusya naxwaze ku Azerbaycanê ji çavê xwe derîne û Azerbaycan jî ji xwe ne welata ku sayekî ku ew ê bikaribe bêyî Rusyayê bêyî alîkariya wê bêyî ku bûyê bişêwire gavekî babêje biya min di vî şerê Ermeniya û di şerê Ermeniya û Azerbaycanê da yên ku bi serketiyên vî karê hat diplomasiya Tirkiye Serokatiya Tirkiye têkiliya em bêjin Serok Erdoğan û Putin em zanin ku pir baş e yani heta îro hetanî niha Tirkiye Keke Abdullah ez wî wêneyî de ew wêneyê gote niha resmê wêdanî ez wî wêneyî de pirsekê bikim. Niha Tirkiye di peyvendiya xwe li gel Rusya'da tamam serkeft lê di peyvendiya xwe li gel Ewropa'da li gel peyvendiya xwe li gel Amerîka'da di peyvendiya xwe li gel NATO'da got ev bû 6 sal zêdetir e endamê NATO'ya Tirkiye tê îzole kirin niha Amerîka dibê xwedî de silah tekîn û got rexneyên gelek giran li siyaseta derveya Tirkiye bi taybetî diwarê sekna beramberî Pirsa Kurd de sekna beramberî Sûriye de sekna beramberî Derya Spî de sekna beramberî Lîbyê de heta sekna beramberî Ermenistan û Azerbaycanê de jî li Tirkiye tê kirin Biden tê Tirkiye'de bikaribe yani hem navêna Amerika û Rusya'da vê balansa û îro li vir sibe li wê derê berdewam bike? Keke Cemal nihas Tirkiye û çawa ku em bêjin di siyaseta xwe ya derva da him pêşîtiyê wê hene. Pêşîtiya esasî pêşîtiya bingehîna Tirkiye ew e ku Tirkiye em bêjin li herêmê rojhilata navûn avabûna dewleteke Kurdî ji bo xwe wek gefeke herî mezin dibîne û pirseke wek pirseke mayîn û nemayînê pirseke bekayî dîne. Di vê çarçovê da mesela Kurdî mesela esasî pirsên din têkiliyên Tirkiye û Ewropa têkiliyên Tirkiye û Amerîka ra evana li ber vê meselê meseleyeke biçûk in. Tirkiye carekê dixwaze ku Kurd bi awayekê bi taybetî niha Kurdên Sûriyê çawa ku em bêjin Kurdên Başûr îro statiyek wana navnetewî heye û tên naskirin naxwaze ku Kurdên Sûriyê jî statiyeke bi vî cureyî bi vî awayî bi dest bixe loma çend salên paşî pêşîtiyê siyasetê da pêşîtiya wê ya bêngehîn ev e û di vê yek aha da jî heta îro bi ser jî ket çünkü Tirkiye dizane ku ji dewletên Ewropa her çiqas carna di pirsa mafên mirovî de hin rexne lê werin kirin jî herçî mesela gava ku di pratîkê de gav avetnê û em bêjin cezakirin an jî ambargoyek tiştek ku saya ji Ewropa natirse. Lê belê Amerîka ji bo wê girîng e. Yani Amerika çünkü dikare çawa ku em dizanin di mesela Kıbrısê da jî çawa ku ambargo danî bûn em bêjin ser Tirkiye ji bo Tirkiye bargiranî çêkiribûn her wiha desthilatiya Amerîka eger bi biryardarî tev bigere dikare Tirkiye bêşîne heta dikare Tirkiye bi awayekê di nav neynokê de ez bêjim dikare ceza jî bike ji ber wê yekê têkiliyên Ewropa van mesela Rusya em bêjin mesela Azerbaycanê mesela Libyayê mesela Suriye bu havaya geçti. Ev hemû jî pişt mesela Kurdî tên. Yani çawa ku desthilatiya îro Tirkiye wek ku me got pêşîtiyê de vê yekê naxwaze ku Kurd li wê derê statiyekê bi dest bixin û bi alîkariya Rûsyê jî em dizanin kî bi rastî jî gelek bi ser ket û her wiha planên ku dabû berxwe kêm zêde jî pêk anî bicî anî. Yani mesela Tirkiye bingehî ew ku Tirkiye naxwest ku Kurd bigîjin Derya Spî li ser Sûriyê. Birya Efrînê
rêveyeke ha îro girt. Yani eger sibêro Kurd statiyekê bistînin jî bin dewletek jî ne wisa dewleteke bihêz û xurt û ku deriyên wê li der بله سپاس بود که عبدالله کران چاودێری سیاسی کوت میوانی spas baş êvar baş. سروک پارتیا دیوا داخویا کرن اگر سروک کمار اردوان جدل داخوازا چاکسازیان دکه دوی دجی سروکاتی اک پارتی بردن سروک گشتی پارتیا دموکراسی و گشت دانی دیوا علی بابا جان دبشتاریا برنامه کانال یوتیوب ده داخویا کرن